Ji ber ku di vî demê niha de beşeka zêdetir ji akincê niha li gundan seredana gundên xwe dikin ji ber rêveçûna karî. Lê ji ber kêmiya xizmetguzariyan li hin gundên qeza Amêdiyê hawlatî tûşî çendeha arîşeyan dibin. Ji ber hindê akinciyên gundan dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmetguzariyên zêdetir bo bigehînî da ku bes tûşî arîşeyan bibin. Pê tiviya gelek û gelek hikûmet girîngiyê bi gundo bide, di jiyana alemê bide, do xelk berê xwe bide te gundê xwe, do jiyana xwe misoger bikin, do berê wan nemî te rotibû, hêve wêve gelek û gelek û pê tiviya. Maalesef hikûmet horî koyo me naketin. Heke hikûmet berê xwe bide te xelkê gundo û meîşetê gundo û rêk û boro bi xûş ket û ovohîn mesel bi ovo ketin an mesel horî korgê we biket pişên heywanê xwe xwe dan kin vê govê meîşetê gundo xûştirê lê hotî çê bo jê re. Bi dîtina hawlatiyan ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê wek pêtivî giringî bi gundan nedaye, lewra arîşên wan her di berdewam in. Em dibînin yanî vê govê çi giringî bi nayê dan bo xelkê gundo, çi piştevanî bo nînin. Yanî eger giringî pê bê dan yanî ji bo li çiloyê hikûmetê ve. Wek yo pêdivî yanî xelkek dê qesta gundê xwe kin dê pitir avadanî hebîtin dê pitir yanî şên joro xwe jono bi rê ve çî yanî pişt bes xelkê yanî xelkê me jî bes îtîmado nakevîte ser rotibî û vê gavê meselen rotibî qet'ekî yanî xelkê me ser dest û pê xwe çi jiyan û çi dî destkeftînên ku xwe pê bi rê ve bibin. Dahatê beşeka zor ya hawlatiyên vê deverê li ser jiyana gundewariyê ye. Lewra hawlatî çaverê hindê dikin xizmetguzariyên zêdetir bo bihên gihandin da berdewamiyê bidene jiyana xwe. Dildar Arif Kursat News li devera Amêdiyê.